28 Kanûnê sala 2011 yanî sê sal berê 35 kes ji ber îstixbarata şaş bi bombeyên asîmanî hatin kuştin. Îro sêyemîn yanî do sêyemîn salvegera wê rojê bû. Ev roj ji aliyê gelek welatiyan ve tê bîranîn. 28 Berfanbara 2011 an danê êvarê. Li gundê Roboskiya ku girêdayî navçeya Qilabana Şirnexê bombe li ser 38 kesan de barîn. Di heman demê de ji wan 17 zarok bi tevahî 35 kes mirin û kesek birîndar bû. Du kes jî xelas bûn. Cinazeyên van 35 kesan di cemeda zivistanê de li ser pişta keran hatin gund û li ser berfê li cem hev hatin rêzkirin. Êşa herî giran ew e ku 28 kes ji heman malbatê bûn û piraniya wan jî zarok û ciwan bûn. Armanca hin kesan ew bû ku mesrefa xwe ya dibistanê derxin. Ya hinekan jî ew bû ku debara zar û malên xwe bikin. Ji aliyê din ve jî ji bilî vî karî tu kar di destê wan de tune bû. Lê mixabin ku di nîvê rê de bi bombeyan hatin perçekirin. Sedema kuştina wan jî îstixbarata şaş bû. Ji ber agahiyên şaş bombe li ser van kesan hatin barandin. Li min vêca cirit bê hevsara sera parî vatinê koyê qicî min viraştê wî. Xwişk û dayikên van 35 kesan ji wê rojê pê ve reş girê didin û di nav hefteyekê de herî kêm rojekê berê xwe didin merzelê law, kur û birayên xwe. Hêviya malbatan ew e ku kujer bên dîtin û ceza ji wan re bê birîn. Heta wê çaxê jî dê bi dilekî rehet serê xwe daneyînin erdê. Li min minal minal ê xerîbê. Belê sê sal derbas bû ji ser Roboskiyê do jî salvegera wê bû û daxwaza malbatan jî ew e ku kujerên zarokên wan bên dîtin, bên cizakirin, mehkemekirin. Em ê li ser vê yekê niha biaxivin, li ser him Roboskê him jî pêvajoya çareseriyê. Mêvanê me jî endamê Komîsyona Mafên Mirovan a Meclîsê Parlamenterê Akrikê birêz Mehmet Kerîm Yildiz na li stûdyoyê ye. Bi xêr hatin. Sê sal derbas bû me di nûçeya xwe de jî dît Roboskê tebî win endamê Komîsyona Uludereyê jî bûn. Yanî di komîsyonê de cenabê we jî hebû. Sê sal derbas bû lê niha malbat dixwazin ku çi ye ev mesele? Yanî hê nehatiye zelalkirin. Texmîna we, qenaeta we li ser Roboskê we raporek jî amade kir. Gelo hatiye zelalkirin Roboskê? Nexêr tam nehatiye zelalkirin. Niha heta îro sala 2011 da heta îro gele operasyon li AK Partiyê hatin çêkirin. Li dijî hikûmetê li ser Belê belê li ser hikûmetê operasyon çêbûn. Evana em bêjin yekê wî ew pêvajoya Osloyê bû. Heftê Sibatê da serokê MİTê re operasyonek çêbû. Piştî wî ev mesela operasyona Uludere, piştî wî ola meseleyê Geziyê, piştî wî 17 û 25ê Kanûnê meha Kanûnê. Evana teva aqilekî bilind evana tê Aqlekî jor, aqlekî jor yekî bilind sevî sekînê evana dane çêkirin da. Yani yên ku hûn wiha dibêjin aqlek jor hebû ew aqil talîmat da li dijî hikûmetê li ser hikûmetê operasyon li ser operasyon hate kirin. Roboskî jî ji van operasyonê yek bû. Belê belê heta niha heta ev mesela operasyona Kobaniyê çêbû ew jî nava wan dane. Heta niha pênc şeş operasyon çêbûne evana temam sedemê wan zelal nebûne. Ku ew aqlê bilind em zelal ki bibîne em bizanin ev mesalana ev. Operasyona wana kiriye. Belê. Yanî pekî ji vir şûnda tabî we piştî Roboskiyê em piçekî li ser xebatên komîsyonê jî biaxivin. Komîsyonek li meclîsê hat avakirin, hat çêkirin komîsyon. Komîsyon çi kir? Yani hûn dikarin behsa xebatên komîsyonê bikin. Em serî da çûne Roboskî. Em çûn ew kesê zarokê wan hatibûne kuştinê wana ra xeberdana me çêbû. Me guhdariya wan a kir. Ew kesê eskeriyê merivê eskeriyê wira yê qaymeqam, walî ewana tew me guhdarî kirin. Ew kesê ku muxtarê wan gunda me bi wan re xeberdana me çêbû. Piştî wî em hatin vira ew kesê ewa quruma da ew ji me re hat. Ji MITê, ji Genelkurmayê, ji Walîlixê ewana tevana çi hebe aliyê wan de ji me re şandin. Digotin ewa 4-5 meh pêş de de gelek wê heremê de çûyîn hatin hebû. Na na ji xwe yanî em jî dizanin yani hemû kurmanc jî hemû kurd jî dizanin ku Ew gundên li ser sinor in. Belkî cenabê we jî Belê belê em çûne sinor. Yanî ne bi tenê sinorê Sûriye, Iraqê, Îranê jî wisa ye. Ew gundên ku li ser xet in, li ser sinor in. Ew hemûya jî qaçaxçitî dikin û ev yek jî tê zanîn. Ne îro, belkî ev çend sal e yanî ev zû da tê zanîn. Na gotina ev îstixbaratê digot 4-5 meh e li wê herêmê Hereket heye. Hereketa terorê heye, çûyîn hatinê heye. Serokê wana da Fehman Hüseyin li wê herêmê da diçe tê. Ewa 4-5 meh heye îstixbarat hebûye. Peki yani ew kî vê yekê dibêje? Yani îstixbarata leşkerî an eskerî an a MITê? Ya MITê ya MITê jî ya eskerî jî lê spesifîk nîne. Yani ya giştî ye. Îstixbarata giştî çêbûye. Ji wê dibê eskerî eskerî bi xwe dibêje. Dibêje me texmîn dikir hanê ku yê ew bikin, basqin bikin, yê li ser qereqola da bigirin. Texmîneke me wisa hebû. Ji wê hanê me rind Tahlîl nekir eva mesela operasyona çêbû. Pekî dîmen jî hebû. Ew dîmen û görüntüyên te dî ku heron çûne wê derê ji hewa kişandine pêşî yani ew balafirên bê mirov. We temaşe kir? Belê me temaşe kir nêzkaya şeş heft saet e, heft saet heşt saet e. Me eva xizlandirmiş kirin me tev temaşe kir. Kerwaneke ya serî de û Heftenîn, herêma Heftenînê dide şandin. Li wira çend hev maşîne hene. Piştî wî kerwaneke tê. Yanî kerwanekî mezin e. Heywan û meriv tê de hene. Nabeyna sê çar saeta peyderpey tê. Dibe du hev qisim. Qismek pêşî tê, qismek ji pey wê tê. Têne nêzika sînor de li wir disekinin. Paşê teyare tên bombe davêjin. 5 deqe şûnda bombeke din tê avîtinê, 10 deqe şûnda yeke dinê, 20 deqe şûnda ya çara tê avîtinê. Wextê davêje kes nareve. Merivek tenê direve aliyê Tirkiye ewa xilas dibe. Yê dinê têne cer hev. Meriv ji vênê zane ku ewa ne teror e. Ewa însanê sivîl in li wira çêbûne. Ewana jî dibê hanê me nizanbûye tiştekî habûye. Yanî me texmîn kiriye ku teror e. Yanî eskeriye wisa dibêje ya rastî. Lê ew temaşeya kirinê de piştî ku ew ê de çend hev merivê ku aliyê Iraqê diçin hene. Piştî wî merivek mîlîtanek teslîm dibe. Ewa îtirafê wî hene hinek dibêje. Divê nav wan de merivê başka jî hebûne yanî mîlîtan jî hebûne. Ewa wisa dibêje. Çiqa rastî be ez nizanim. Gotineke wî wisa jî heye. Peki qest yani eva nebûya Xwedê rehma xwe li wan bike. Bi qestî hate kirin. Nexêr rapora me de jî dawiya wê de dibêje eva tişta qestî çênebûye. Yani peki istihbarat yani derket holê ku şaş e. Yani ev peki piştê wê we çi got? Yani daxwaza komîsyonê li meclîsê çi bû? We çi pêşniyaz kir? Eva tiştekî gerçekî em zaf pê dilê me şewitî xazila çênebûya. Lê qestî nebûye, xeta çêbûye. Ku nabeyna îstixbaratê eskeriyê de têkiliya wan rind çê nebûye, ji ser wê eva mesela çêbûye. Pekî niha hin ev bûyerên olayên tarî hêdî hêdî ronî dibin. Yanî tê işte derket tê derkeve holê ku li gelek cîhan bûyeran de mesela rêxistina paralel heye. Belê. Destê û tiliyê rêxistina paralel gihîştiye her bûyerên tarî ku heta niha nehatiye zelalkirin. Îro gelo daxwaza hikûmetê an jî AK Partî ew e ku ev bûyera bi êş jî bê ronîkirin, bê zelalkirin. Ev Roboskî jî bila sê sal derbas bû lê belê bila bê zelalkirin, ronîkirin. Ji bo ronîkirin û zelalkirinê divê meriv çi bike? Ev paralel ku tev were zanîn, were çêkirin, çi kirine derê holê de ez temîn dikim Roboskê jî zelal be. Ew operasyonê dinê jî ya Osloyê, ya Serokê Mîtê, ya ya Geziyê, 17 û 25ê Qanûnê evana tev were zelalkirin. Piştî 17 û 25ê Qanûnê de ji wir şûn de ez dibêjim operasyona Roboskî jî nav vana dane. Yanî piştî wî ez wisa texmîn dikim di nava eskeriyê de nava mîtê de jî dîsa ev paralel ewa kewî heye. Nehatiye tespîtkirin ku yani kî talîmat daye ne wisa? Yani kî talîmat da ji bo mesela ew bombe bavêjin ser wan sivîlan? Talimatê ew kesê ku leşker, komanda, fermandar tamam. Mesela ji bo wê tiştek hate kirin, mesela hate mehkeme kirin, hate darizandin. Mehkema eskeriyê hate kirin, ewî jî tişte ji wir derneketiye rastê belê. Ya sivîl da ya eskeriyê ya eskeriyê de tiştek çênebû. Tebî wê demê Erdogan serokwezîr bû û gotinên wî jî hebû. Yani digot em li pişt vê bûyerê çi hebe em ê derxin. Yani wê tarî nemîne. Tiştek wiha jî. Texmîna me ew e ku ev meseleyê operasyonê me pênc şeş hev got ewana derên bi yê bi rêzê derêne holê de zelaliya wan ê çêbibe. Yek çêbibe yê din ê pey wî wê were. Em tabi behsa Roboskî dikin piçek jî behsa pêvajoya çareseriyê dikin ku ev mesele jî bi hevdû re girêdayî ne. Lewra ji destpêka pêvajoya çareseriyê heta îro gelek provokasyon jî çêdibin ku li Cizîrê jî du roj dewam dike. Sê kes jî hatin kuştin. Yanî qenaeta we çi ye? Yanî gava ku hikûmet dest avêt ser vê meseleyê û xwest ku vê meseleyê çareser bike. Rêxistina paralel derket, provokasyon derket, ji Geziyê bigirin heta ew cenabê we jî behs kir heftê Sibatê li ser Musteşarê Mîtê û hûn dibêjin Roboskî jî di nav van bûyeran de ye. Yani çima provokasyonên wiha tê kirin li dijî pêvajoya çareseriyê? Hinek însanê ku hem ji hundir welatê me Tirkiyeyê hinek jî yê ji derve naxwazin eva çêbibe. Niha mesela Kurda meseleke nêz nîne, zû dane. Eva sed sal e ev mesele heye. Sala 2005 Serkomar wê dewrê de Serokwezîrê me Recep Tayyîp Erdogan li bajarê Diyarbekirê got êdî bes e. Got belê welatê me Tirkiyeyê de meselek heye, meseleke muhim e, mesela Kurda e û mesele ya min e. Em ê çareserîkî ji vê meselê re bimînin. Ji wir dest pê kir heta îro hat. Gele tiştê baş çêbûn. Mesela ev TRT şeş berê tuştekî ha me nikaribû xeyal çêbikira îşte bi zimanê kurdî televizyona dewletê çêbibe li ji gel re xeberdan û tiştê baş çêbe. Ê hemd ji Xweda re îro gele tiştê baş çêbûne. Mektebê taybet de zimanê kurdî zimanê dinê hînbûn çêdibe. Navbeyna çar pênc sala de înşallah Mektebê dewletê de jî ev dersê hilbijarî hene perwerdehî yê were çêkirin înşallah. Heta îro gele tişt çêbûn lê ew kesê ku naxwazin dixwazin ku ev îşa xirab bibe, provokasyon çêdibe. Li navbeyna çar pênc roj ewil Qandîlê xeberdanek hat got êdî kes bira molotof nebêje. Rûyê xwe negire. Ser çavê xwe negire, rûyê xwe negire. Maske li xwe neke. Ew kesê ku cama bişkêne, zirar bide mileta, ewana provokator in, emana telîn dikin. Du roj derbas bû Cizîrê eva. Mesela çêbûn, kuştin çêbûn. Yani ev tiliyê kî heye di vê derê de? Yani Qendîl talimat dide, Öcalan talimat dide, HDP talimat dide. Dibê yani ev ev ne ji men in. Ev însanên ku kolanan tevlihev dike, kuçeyan tevlihev dike, talankirin, wêrankirin û însan tên kuştin. Yani sê kes dîsa, sê Kurd dîsa hatin kuştin. Belê, belê. Li ber çavan em jî dibînin. Ewana ça dibêjin provokatör in. Hem di hundir de hem derva de hene. Em dizanin hine dewletê ku naxwaze li Tirkiyeyê huzûr çêbibe, ewana jî li hev dixin, tev li hev dikin bira xirab bibe. Do Selahattin Demîrtaş digot, digot di nav me de jî, nav we de jî, li aliyê her terefa jî ew provokator hene. Ewana vî îşî dinekirinê. Înşallah ku em jî rind dest bi vî îşî bikin, em nehêlin ev tiştê provokasyon çêbibe. Çunkî talûkeyek din jî heye li vê derê. Yani ev nîqaşa di nav Hüdapar û HDP'ê de yani ev çiqas dibe ku gur dibe, mezin dibe ya rastî yani her du alî jî nûnerên her du aliyan jî siyasetmedarên her du aliyan jî bangê aramiyê kirin yani bangê aqlê selîmiyê maqûliyê dikin. Lê belê gava ku em dikevin sehayê, em dikevin meydanê, meydan ne wekî gotinên wan e. Belê. Gerek ser vê her teref jî pir bisekinin. Yanî bizanbin ku eva ha ber bi xirabiyê here hemû însanê me yê zerar bike. Yek jî yanî pêvajoya çareseriyê dewam dike lê belê niha aliyekî jî kurd e, aliyê din jî kurd e. Niha di navbera wan de pevçûnek wiha derkeve. Geleka daha rind kurd hemû kurd haj bi wê hevin. Kurda kurda ne nekuştinê. Tiştekî ane niha em dibêjin azadî bira çê bibe azadî ji bo her kesî. Yani ji bo me te aşitî, sulh û biratî ji hemû kesa ra. Ji aliyê min ra erê yê te ra na. Eva Di nav Kurda da jî yani demek ew aştî çêbe ne wisa Belê nava Kurda da bira hem aşitî hem biratî hem de azadî çêbibe. Yani azadî yekî ra hebe yê din ra tune be eva tiştekî ha ne qebûl e ne demokratîk e. Yani ku meriv dibêje demokrasî dibêje biratî sulh û aşîtî ji hemû însana ra. Yekî ra erê yekî ra na nayê gotin tiştekî wisa ne tiştekî ne baş e. Empatî gereka çêbibe qiyasî nefs bike. Ez çi ji xwe ra dixwazim gereka ji te ra jî bixwazim. Rastî ev e yanî biratîke rastî biratiya yekalî be nabe. Peki pêvajoya çareseriyê ji vir şûnde bi gavên çawa wê dewam bike? Yani heta îro tebî Kobanê ew meseleya Kobanê ketibû navberê û piştê ku ew hat çareserkirin, hevdîtinên Îmraliyê ji nû ve dest pê kirin, heyet çûbû Qandîlî ku di heyetê de niha Leyla Zana heye, Hatîp Dîcle heye. Îmralî jî dibêje, Öcalan jî dibêje yanî merhaleyek nû dest pê kir. Ev merhaleya nû gelek baş e û heyeta MîTê û dîsa heyeta HDP'ê wê bi hev re biçin mesela tiştên wiha tê gotin. Gelo ji vir şûnda hikûmet jî dibêje, wezîrên hikûmetê jî dibêjin wê bi lez dewam bike ji vir şûnda. Hûn qenaeta we çi ye? Çawa dewam dike? Ji vir şûnda çi lazim e ku bê kirin? Hûn dizanin ji bo vê meseleyê qanûnek çêbû. Heta niha tiştê somût e en muhim eva bû. Qanûn çêbû ev Kobanî meseleyê wî çêbûn. Eva jî tiştekî dest jê hate hildanê. Ji vir şûnda Xebat daha zêde xeberdan hindik yê çêbibe înşallah. Ev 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 gelek muhim e. Muhim e. Muhim e. Yani xebat ji vir şûnda wê pir çêbe. Pir çêbe. Belê. Xeberdan kêm çêbe. Kêm çêbe. Belê. Hûn jî dizanin ziman jî rast bû. Belê zimanê berê zev xirab û zev tûj bû. Eleştiriyê zev giran çêdibûn. Hem HDP hem ew kesê diçine Îmraliyê vê carê ku diçin tên zimanê wan daha baş e, xeberdan baş e. Uslûba wan yanî. Uslûba wan rind e. Yek jî gotin, bi xwe jî gotin em ê ji ji vir şûnda kêm xeber din. Em ê zaf bixebtin kêm xeber din. Peki ji xeynê vê hikûmet wê çi bike? Yanî temam HDP ji vir şûnda pir xeber nede. Gava ku meriv pir xeber dide yanî Tiştên ne baş gelo derdikevin. Yani ji ber vê yekê xeberdan ne baş e an çünkü ev mesele tê niqaşkirin yani di nav Kurda de jî tê niqaşkirin. Yani li wê derê hevdîtin çêdibe li Îmraliyê lê. Mesela hin saziyên Kurda, hin partiyên Kurda hene ku dibêjin heya me tune ku çi tê xeberdan. Niha hine tiştê ku xeberdana ku ji gel re were gotin heye, ji her kes pê bihise heye. Hine xeberda jî hene nava ew kesê bi hev re xeber dide na wan de bimîne. Eva jî muhim e. Yanî her çi her tişt were xeberdanê, were derve were gotin ew jî tiştekî ne baş e. Niha ku sulhek aşitî çêbibe nabeyna du meriva de jî çêbe ew kesê hemberê de diçe tê ewa her tiştê wana ji derve re nabêje. Ewa jî tiştekî wisa ne muhim e. Meseleke sedsal e nabeyna 30 salî de 40 50 hezar însan hatiye kuştinê. Tiştekî wisa xefîf nîne tiştekî muhim e. Gereka tiştê ji gel re milet re were gotin hebe ewî bêjin. Ewî zimanê wan jî wek hev be. Yê hikûmetê jî yê HDP'ê jî ew kesê diçin tên. Ji wê xeberdan kêm çêbibe daha xweş dibe em jî wisa texmîn dikin. Yani stratejiyek nû ye herhalde jî. Yani stratejiya nû. İnşallah daha bi lez tiştê başê çêbibin. Gotinên dawî hûn ê çi bêjin di dawîkê de? Dawiyê de ez bêjim welatê me welatekî xweş û baş e, welatekî mezin e, têra me tewa dike. Kurd û Tirk û Ereb û Ecem û kê dibe bira bibe em bira ne. Em dest hev bigirin welatê me diha pêş de here. Ez gelê me re dixwazim serfinyazî, serbilindî Xwedê ji we razî be. Gelek spas Birêz Mehmet Kerîm Yildiz ji bo hatina we, ji bo beşdariya we gelek spas. Temaşevanê ji naberek kurt piştê naberê dengê sibê wê dewam bike.